Bi sedan şêniyên Kantona Qamişlo cenazeyê endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Ehmed Yeqûb û rêvebirê Kampanya Newroz Ebdulselam Mehmûd li Goristana Şehîd Delîl Sarûxan oxir kirin. Endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Ehmed Yeqûb 31 ê Tebaxê li Dêra Zorê û rêvebirê Kampanya Newroz Ebdulselam Mehmûd dudiyê vê mehê di bombebarana dewleta Tirk a li ser rêya Girkêlegê Dêrikê de şehîd bûn. Bi sedan şêniyên Qamişlo, nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî beşdarî merasîmê bûn. Di merasîmê de xaftin li ser navên Encûmena Malbatên Şehîdan, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Kompanya Newroz hatin kirin û sersaxî ji malbatên şehîdan re xwestin û gotin, Hêzên têkder ji bo ku projeya Rêveberiya Xweser û aramiya herêmê têk bibin, di nava hewldanên qirêj de ne. Piştre xizmên her du şehîdan jî axivîn û soza berdewamkirina riya şehîd biborînin şehîdan piştrast kirin. Di dawiyê de wesîqeyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyên her du şehîdan di nava tilîliyên dayika de hatin oxirkirin. Ew çend grûpê ku xwe didan hevdu bi navê êlên Ereba ban dikirin digotin em li hemberî Kurda em dixwazin şer bikin, Kurd îro Dêra Zorê dagirker kirine, em dixwazin li hemberî wan şer bikin, em qesedê naxwazin. Ew grûpana kesên çete bûn bi navê êla diştexirîn. Ema di rastiya xwe de êlên herî rast û dirist şiyûxên êlên Ereb ê ku derketin pêşiya ragihandinê her tiştê xwe dan ziman, anîn ziman li ser ragihandinê her tiştê xwe anîn ziman. Gotin gotin ku em temsîla Dêra Zorê dikin, em êlên Erebî vê dekê ne, ev kesana kesên çete ne, derbasî nav me bûne, xwestin ewlehiya me beravêtî bikin, xwestin ewlehiya me xera bikin, ji bona vê yekê jî evana derbasî vî alî bûne. Ev şeraya îro ê ku bi ser dikeve qesede bi ser dikeve. Qesede bi îrada hemî gela bi ser dikeve, ne bi xwe tenê ye. Bi îrada hemî gela, bi piştgiriya hemî ola, olên erebî, em bêjin êlên erebî, êlên kurdî bi tev de îro bi pêş dikeve, şer berdewam e, serkeftin deq bi deq tê. Heger hinek kes dibêjin wela destê xwe danîne ser herêma, ne destê xwe danîne ser herêma, ji berê de di wan herêma de ye û bi îrada gelê herêmê çûne herêmê. Heta ev êrîşên gi vê dawiyê jî çêbûn, temşîtê gi vê dawiyê çêbûn li ser wan herêmê gi kesên îxanetkar tê de, ew e dîsa ke bi xwestek ji êlên erebî wan xwest ji Qesedê gi derbasîn van herêma bibe, wan ji destê îxanetê paqij bikin.